6 سال di ser êrîşa Tirkiyaya da girker a li diş Efrînê re derbas dibin û bi hezarin binpêkirinan tên tomarkirin. Bîstê kanûna paşîn a sala 2018 Tirkiya û bi hezarên peyayên xwe êrîşeke bejayî û asmanî bir ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Hêzên Sûriyaya Demokratîk 58 rojan li hemberî Tirkiyaya dagirker şer kir. Efrîn hat dagirkirin û ji hingî ve pêleka tawan û binpêkirinan derheqê şêniyên resen ên Efrînê de dest pê kir. Bi hezarên mirovan hatine revandin. Çalakvanê mafnasî İbrahîm Şêxo eşkere kir ku di 6 salan de 700 kes hatine kuştin, ji wan 86 jinin. Her wekî bêtir ji 9000 kesî ji hêla Tirkiya û peyayên wê ve hatine revandin û zindankirin. Ev yek li tanişta desteserkirina mal û milkên şêniyan û pêkanîna guhertina demografîk e. Ev tawanên han ji hêla birêxistina lêborînê ya navdewletî Human Rights Watch û Rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan ve hatine bibelgekirin. Gilî digihêje dadgehên Almanyayê. Kovara Der Spiegel a Alman raporek li bara tawanên li Efrînê belav kir û got ku gerek e sînorek ji milîsên işkencekar ên Tirkiyeyê re were danîn. Rapor li ser zimanê yek ji qurbaniyan eşkere dike ku tawanên dizî, destdirêjî, işkencekirin û acizkirina şêniyên Kurd li Efrînê pêk tên. Ev tawan wekî giliyekî li ber destê dozgerê giştî yê Almanyayê ye. Qurbaniyê ji Efrînê bi navê Zêt Neh û çend qurbaniyên din di wê giliyê de daxwaza edaletê bo Efrînê dikin.